Li Herêma Kurdistanê bi yekcarî ew sedem me bi rastî bi xweşhaliyê ve nehatîne hêlan ku karekê wisa bête kirin. Ez li stûdyoyê gel Berêz Silêman Muhsin Rêveberê Giştiyê Peywendî û Ragihandina Desteya Mafê Mirov ez ê behs bikim. Berêz Silêman tu gelek gelek xêr hatî. Ez xweşhal im. Destpêkê jî yanê babetiyê nexweş e bes mixabinî ve salên derbas bûyî de hat cem ez ê ji vê behs bikim. Revandina jina hebûye. Kiçek û yan jî kurekî hez kiçekê kiriye nedayînê revandiye. Yani ev yaş diyar bît salê derbas bûyî de xweşhalî ve ew jî nemaye. Bi giştî rewşa mirovî û bi taybetî jî bazirganîkirina bi mirova me heye li Herêma Kurdistanê ya yek carî hatiye şinavbirin. Bele, spas bo vê derfetê. Her bijî. Neteweyetê Yekgirtî sihê Temûzê wekû roja cîhanî ya nehêştina Bazirganiya mirovayê destnîşan kirî. Xoşbextane ev rûke li stûdyoya hewa bi rêka çavkê kamîra peyama desteya serbexwe ya mafê mirov li dûr evî babetî dê gengeşe li ser kîn digel cenabê hewe. Çend babetek li pêş ku cenabê te bêt li şaşeyê we amaje bû kirin li ser ew mecalê ku bazirganî pê ve tê de kirinê. Wekû Herêma Kurdistanê di van qonaxê di borî de hindek destkeftê baş hebîne. Vî biwarî de taybet. Ji rûyê qanûnî ve, ji rûyê rêgirîkirtin li vê mecalî de dê ewana behs kî. Yasa jimare bîsta sala 2007 ya Iraqê, Iraqê pabend dikite ku endam e Li Neteweyet Êkgirtî, li ewê rêkeftinama Neteweyet Êkgirtî ya sebaret bi çi tawanên rêkxiraweyî. Heman şêwe her yasa dîtir ya ya Parlemana Iraqê yasayeka dîtir derkir yasa jimare 28 sala 2012 ev ji ev yasa taybet e bi çi Taybet e bi rêgirîkirina anku nehêlana bazirganîkirina mirovî. Li Herêma Kurdistanê li sala 2018 yasayek derçû, yasa jimare şeşa sala 2018 îtîraf bi ew yasa berkarkiriya hikûmeta Iraqê ya parlemanê Iraqê ku li Herêma Kurdistanê ew yasaya cêbecê bibit bo hindê ku rêgiriyê bikit anku nehêlet Bazirganî mirova bête kirinê. Heta ew sedemên hey jî bêne ji nav birin. Belê. Piştî hingê her di vî mecalî de yasa jimare êka sala 2018 li çunkî xilalê xandina wê raportê te bixwe ji behsa mecalê tenduristî kiriyê cestê însanê bi taybet kiliye û hindek endamê dîtiriyê leşê mirova bazirganî pê ve tê kirinê. Li Herêma Kurdistanê taybet yasa jimare yeka sala 2018 ew taybet e bexşîn û çandina endamê leşê mirovî. Yê rêkxistî yê rêkxistî bi rêka wê yasayê çawa serederîkirinê digel evî biwarê tenduristî bête kirinê. Heman di heman dem de Lijneyeka bala hate pêkînan ser serperiştiya Wezareta Navxwe. Baş. Ev lijne ev lijne serperiştiya evî mecalî dike desteya mafê miroviş endam e tê de. Li du mahiyê birêveberatiyek danan rêveberiya nehêlana taw efo tawanê rêkxistî li Hewlêra paytext e. Çarçêvê heykeliyeta wezareta navxwe de ye û mihafazên dîtir digel îdarê serbixwe nivîsîngehê heye. Ev nivîsîngeh hene bo hindê ne ku dîraseta evî mecalî bikin ewan tawanê rêxistê yan bazirganîkirina mirova çawa rêk bêxin. Berê Silêman nuke ez behsê he ewê kaxezê mîlefê bikim ya bazirganîkirina mirova. Xoşhalî ve me gulê nebûye Kurdekî karekê wisa kiribin. Wek çi? Lê xelkekê zêde nav Kurdistanê de hene. Çi keysekê wisa hatiye tomarkirin? Kesekê biyanî, kesekê dî li herêma Kurdistanê revand bit, bû meremeke çi ya madî bit, çi ya seksî bit, çi jî heta cesteyê û bazirganî kirina endamên leşî bi karî nabit. Bi şêweyekî giştî me pêştir ji amaje bo da ji rûyê rêkxistinê ve hatî rêkxistin. Wekû yasa be, çi wekû rênmayî be, çi wekû wezareta navxwe. Û ew lîcanet ku me behs lê kirîn ema tu bêjê nîne heta nûke ji li Herêma Kurdistanê ew haletên heyîn. Taybet yê bazirganîkirina çend çend new'et heyîn ya em dibêjîn sualkirina zaroka li ser cada ev e tête kirinê. Yê hey bo nimûne kiçeka her sualker li ser cadeyekê Li temenekî min re heq e bo karê dîtir jê hatî bikarînan. Bes extê ev dibêjin ev e diyarde nînin, ev e halet in. Te behsa tomarkirina ew Baş e madem ev e hene halet in û ne diyarde ne. Belê. Çi bê te kirin ev e ne ne ê te hêlan. Ê. Yani mesela gela caran bînîn hêzên ewlehiyê xoşhalî ve gela caran bînîn tên wan kesat girin bo kontrolkirina. Dîsa jî diçî Ser cadê xwazxwazok hene yan jî dê bînî zarokekê şûl dikin. Me tu zanê mesela çi çi tel çarçêvê bazirganîkirina mirova bo nimûne dibêjit eger pirêka hêzê bit yan eger razîkirin bit beramber babetekê madî li her du halete de jik bazirganîkirina mirova yan tu fêl Kesekê di ser de bibû meremeka dîtir. Tu sehkê li Herêma Kurdistanê ev babetê karînana afreta bû babetê siksî taybet ji wan welatê cîran ku êne nav Herêma Kurdistanê de ev halete hebûye li Herêma Kurdistanê û heta nûke ji berdewam e. Haliyen em behsa Herêma Kurdistanê dikîn. Ev babetê giştî ku ev ê pêştir hewa ji behs kirîn û ev em nûke ji behs dikîn. Min diyardeyeka cîhanî ye. Amarek cenabê hewa behs kir gelek welata da ji berelayiya ku nav de heye bo nimûne Iraqê. Ev pêşêlkariya hatî kirinê û ev rêgirî ne rêgirî kirin ev bazirganiyê kirina mirov hatî kirinê vêca ji layekê ve bit Li Iraqê hatiye kirinê bi taybet Daiş li deşta Neynewe ew menteqet Mesîhiya Şingalê Sinûnê û menteqet wana heta li Mîsil li wan menteqa hemî hat kê ev rast kiriniye li ser çenda hatiye kirinê û çawa bî û çawa nebî. Ew welatê ku te behs kirî rêkxirawê wan êtiyet medenî Digel hikûmetê wan harîkar bîne ku amareka deqîq li ber dest îlan kirin. Hema wekû Iraq heta nûke eger amarek hebit ji deqîq nîne cihê guman ye. Yanî gelek ji wê zêdetir ev e. Belê. Taybetî jî bi warê karanîna jinê, keçê jî ewa teyê maje pikirî metirsî da mixabinî ve ku yanî li Herêma Kurdistanê renge yê neteweyên dî vê bi kar bînin. Bes ha ez behsa Dibit ew ciyawaziyê baş em ser vê neçîn. Em ser vê neçîn dibit hikûmeta Iraqê ji li ser wê bû nimûne. Wekû hewlatiyekî Iraqî, wekû li çarçêvê deselata hikûmeta Iraqê yan li Herêma Kurdistanê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê de ema ewa dîtir rêxeraweke terorîstiyê hatiye otomatîkiyen ewa xirabe kir. Bes me li Herêma Kurdistanê hindek cara mesela revandinê revandin hebîne. Bo nimûne hindek rêkxiraw yan bi navê hizb li çiya bîne. Li temenekî hindek mindalê dibirîn yan evêt ku qonaxa min ra heqiyê ne bo meremê siyasiyan çek helgirtinê tevlî hêzên xwe yê dikirîn. Ev e ji çite çarçêwê wê. Çarçêwê bazirganîkirina bi mirov. Dîvçûnek bûyî babetî li çiya we kir nihênî ve. Li çiya çiya ne çiya nehatiye kirinê bes ba haletê heyn. Taybet menteqa menteqê pişder û raperîn û gelek menteqê me Kurdistanê haletê wisa hebîn. Min li vê dirêj bijim nek diyar de halet. Halet. Belê. Têbîniyên aliyê nêvdewletî ser Herêma Kurdistanê ser vî babetê çi? Eva Herêma Kurdistanê kirî heta çi rade yanî binbirkirina diyardeyeke wisa? Herêma Kurdistanê mala me hemiyan e. Bo çaksaziya vî mecalî û hemî mecalê dîtir ewa pêdiviya vîya ba em hemî bikê. Bes eger tu teqîmekê bo Herêma Kurdistanê bikê wekû Dewlet nîne, wekû herêmeka serbixwe li çarçêweya Iraqê de sererayî hemî ewan zixotatêt madî çikî babetêt lawaziya madî otomatîkiyên beşeke li wê mecalê cinsî bit yê xasxazokiyê bit û hemî mecalê dîtir berfirehtir dibit. Sererayî ew givaştinê li ser Herêma Kurdistanê hebîye bes wekû helsengandina me ya mafê mirov Herêma Kurdistanê di qonaxeka here baş de bîye. Evê ku hatiye kirinê, eva me behs kirî, hem halet bûne, gelek ji wana ji xelkekî biyanî bê. Bo nimûne li mecalê tenduristî de. Hindek cara li Hewlêrê niştergeriyek ya kiliyê hatî kirinê. Bo erebekê hatî kirinê bo nimûne. Bo erebekê hatî kirinê kesekê dîtir yê înatî. Ev her li çarçevê qanûnê de nerêxistiye. Viya ba kesekê nêzîkî ew kesê ku pêwîst e endamekî leşê xwe bibexşit yan bidite kesekê dîtir viya ba ji reqem êkê ailê bin nizîkî wî bin. Bes ev halete hebîne. Ev halete li Iraqê jî hebîne, li Herêma Kurdistanê jî hebîne. Babetê hişyarkirina komalgehê yanî bêram tê heta em biçîk jî bîn. Nû kes jî dê bînî deyê ku bav gela cara dê bêjne zarokên xwe. Hişyar bî neçe filan cihî filan kes dê te revînit yan jî çi zanim kesek dê derevînit. Ji aliyê zanistî ve çawa hîn kar ser vî babetî kirin. Bila hişyarkirin hebit bes şêwazekê zanistiyane ku bizanin metirsiyeke mezin heta ne ne ser zarokar ser mezinan jî heye. Tu zanê pêştir te behsa hindê kir li Zaxo haletekî wisa rûy da. Kiçeka biçîk ji layê kesekê ve hate revandin û û min nevê teswî keysê çunkî keysekî gelekî xirab bî. Elmuhîm gehişte sizayê xwe û ev bizanim êkem kes bîye ku sizayê sêdarê li ser hate cêbecêkirin çunkî ev maweyê 20 sal e Babetê sêdarê li Herêma Kurdistanê nehatiye. Eke li bîr e bes haletê wa bi tenê ew halete hate cêbecêkirinê wekû sêdare. Ev hebîye. Mesela ailî, babetê te ailî tirsa wan ji haletekî hosa çendîn sala wekû wî rasî gelet mînit. Emma rolê serekî hemîşe babetê perwerdê ye. Li qutabxane em biçin çawa hişyariyê çêkî baş e. Li qutabxana jî tumuha me zêdetir e. Yani ewa em behsa dikîn hemîşe bo rêgirîkirdin li vê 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 tawanê hemî ca tumuha me wekû mafê mirov zêdetir e. Bes li qutabxana em daxwaz ji wezîrê perwerdê dikin zêdetir eva heye zêdetir giringiyê pê bidin bo rêgirîkirdin li vê û babetê hişyariyê ne bes wezareta perwerdê wezareta rewşenbîriyê rêka kenalê di ragihandinê wezareta ewqafê rêka zalamê ayînî yet musulman bin mesîhî bin yêzidî bin et şên evî babetî ne bi şêwazê ew tirsa çunkî me ne diyar de elvêrê ema wekû hişyarî Etşên belav Gelek gelek spas. Berêz Silêman Muhsin Rêveberê Giştî Peywendî û Ragihandina Desteya Mafê Mirov tu gel me bûyî. Gelek xoşhal bî. Xoşhal. Her bijî.